Pêşî spasiya Erdogan jî kir. Hêwan. Hêwan. Ez Cim'a Cemîl Mihemed Hemîd im. Kum em kuma gencayê hatîn xwe baş in. Em hatin vê sedê paqij bikin. Me divê ji xelkê parêzgeha Kamûna, Dihokê, Sêmêlê xwe parêzin û vê gilêşiyê xwe rakin. Teqrîben sê roja, çar roja vegerite heta em vê sedê paqij bikin û û cemaetê hemî harîkariyê dikin. Endazyar Ferhat Mihemed Tahir Rêveberê Bendava Dihokê me. Belê derencamê ew verêşa baranê zor e bi tatê dewroberê di Bendava Dihokê welê kiriye ku zêdetirî neh metro nîva astê avê di nava Bendava Dihokê de zêde bîtin. Tekîd Bendava Dihokê nêzîkî serrêjbûnê bûye. Tenê teqrîben zêdetirî 60 santîma mayne ku bendav serrêj bibîtin. Serrêjbûna bendavê jî piştbestinê li ser wî dahatê rojane diket ew ê avê ew ê tête di nav bendava Duhokê de. Ew hewa me dest pê kirî wekû hewa paqijkirinê ev e ne êkem car e hew tête kirin û ne dumahîk car jî bîtin. Ev hewa piştevaniya cenabê parêzgarê Duhokê Doktor Elî Teter bûye. Bo wê hindê ku pişên ew bermayîkê teng di nava bendava Duhokê de ji derencamê hatinê digel lafawa her dîsa jî ew beşekê Geştiyar ev ê hatine dewr û berê di bendava Duhokê bermayîkê tu ê hatin li vêrê kom vebûyne. Lewra em daxwazê ji xelkê xwe yê xweştivî dikin ku prosesa rakirina girêşî gelek gelek a bi zehmet e di nava bendava de. Lew em hêvîdar în ji xelkî dema ku seredana cihê di giştî dikin bermayîkê di xwe bikene di nav zerfa de dan li ser cihê di giştî bo hindê layenê di peywendîdar û kompaniyê di peywendîdar rakin. Proses gelek a bi zehmet e. Di evê hewê de evroke zêdetirî 40 kirêkaran wekû kirêkar li gel me kar dikin. Zêde barî xelkê xwebexş û her dîsa jî rêveberiya polîsê di parastina jîngehê ku dehan polîs evroke hat bûyne di gel me de pişikdarin di vê hewê de. Ev hewe dê ya berdewam bît li dîv gorey pêtiviya şolî bo wê hindê ku ew bermayîkê di berçav bihêne rakirin.